Bismillahirrahmanirrahim. Gelê temaşevana em îro behsa zaroka bikin. Em zaroka bi çawayî mezin bikin, em behsa wî bikin. Em zarokê xwe nêzî çi bikin û em dûrî çi bikin, em behsa wî bikin. Niha zamanê berê wextê ku em zarok bûn û beriya me dayik û bavê me jî ji me hez dikirin û ê xelkê ji wan hez dikirin. Ama weka îro weka hinekî mala şimariq mezin nedikirin. Gava îcab bikirina sîlekê lê dixistin, ji bo terbiyê lê dixistin. Mielima gava bavê me me dibir teslîmî mielima dikir digot mielim bek nerhetiya kir lêxe ez te re dibêjim. Yaxud gava însana sebiyê xwe dibirin sanayiyê ber destê senetkarkî jê re digotin usta tu lêxistinê re serbestî dikarî lêxî usta hero diro lê nedixist gava nerhetîkî bikirina mielim gava em bêjim wî öğrencî ödeva xwe çê nekirina falan yek sîlena lê dixist ji bo ku jê re bibe terbiye ji bo terbiyê lê dixist. Însanê zamanê me de beriya me de ku hatin elbette kî di wan de jî ê nebaş derketin ama pirrê wî baş derketin. Ama îro me re bala xwe didê kê li hinek ciya sebiyê şimariq bûne moda. Wan pir şimariq wan mezin dikin. Bi axlebî jî hinek aîleyê ku maddî duruma wan xweş e sebiyê xwe pir şimariq mezin dikin. Dibên çi ji wan hele hele ku kurik be dibên çi ji wan re distînin wan serbest dikin qet'iyen nabêjin ji pê re em çi bikin wê vî însanî serê me serê mektebê serê toplumê ve bela wî nabêjin. Halbuki Hazreti Resulullah aleyhissalatu vesselam gava ku meriv lê dinêre dibê sebiyê xwe gava ku mezin kir bi terbiya İslamî mezin bikin. Gava sebiyê wê hînê xeberdanê bû ewil la ilahe illallah jê re bêjin. Bi piçûkî wî hînê xwendina Qur'anê bikin. Gava ku wî sebiyê bi piçûkî hînê xwendina Qur'anê bû ew Qur'an wê di qelbê wî de bimîne, wê qelbê wî nûr bike nûr, şiklê nûrê. Gava bû 7 salî wî hînê li mêjê bikin. Bira li mêj bike. Ku hûn çin camiyê bi xwe re bibin camiyê bira were camiyê hînê camiyê bibe. Bira hînê tiştê pîs nebe. Gava bû 10 salî wan hêrt li mêj nekir yek sîlena lêxin. Ji bo çi? Ji bo gava ku bibe 15 îdî li mêja xwe dawamlî bike ji 15 salî de li mêj ser însana ferz e. Ji bo ku bibe 15 salî îdî dawamlî li mêj bike li mêj dê nemîne. Ê berê vî awayî dikirin. Weka Xweda û pêxember dikirin. Heta Resulullah aleyhissalatu vesselam dibê ku we sebiyê xwe mezin kir hezkirina pêxember têxin qelbê wî. Hezkirina ehlê beytê wî têxin qelbê wî. Hezkirina Qur'anê û hezkirina xwendina Qur'anê têxin qelbê wî û hezkirina Xwedayê Teala têxin qelbê wî. Heta Resulullah dîsa dibêje kî wextê sebiyê çêbû navekî xweşik mübarek lê bikin çunkî di mahşerê de her kes wê bi navê xwe were gazî kirinê. Ama maalesef îro dinêrin hinek însanên ku navê wisa li wan kirine ku ew jî nizanin mana wî navê çi ye. Û dê bavê wan jî nizanin mana wî navê çi ye. Wala filan kes navê kurê xwe daniye ez jî navê kurê xwe datînim. Filan kes navê qîza xwe daniye ez jî wa datînim. Evana yanlış in yani. Niha Heta Resulullah aleyhissalatu vesselam her tiştî nîşî me daye. Rê nîşî me da dibê ki kullukum ra'in kullukum mes'ulen an ra'iyetin dibê ûn tev şivanin ûn tev şivanê mala xwe ne ji mala xwe mes'ulin ê ku binê kontrola we de ne wan bi terbiya dînî İslamê wan mezin bikin. Nehêlin vir de wir de herin. Xwedayê Teala jî di Qur'anê Kerîm de di suretê Tehrim ayeta şeşa da wiha dibêje vê Qur'anê em ji Qur'anê de bixwînin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu u enfusekum ve ehlikum naren ve kuduhen nas vel hicaretu aleyha melaiketun. Ğilazun şidadun la ya'sunallahe ma emerehum ve yef'alune ma yu'merune. Xwedayê Teala di Sûretê Tehrîm ayeta şeşa de dibê kî ehlê mala xwe, zarokê xwe ji agirê cehennemê dûr bikin. Ew cehennem agirê wî yaqitê wî însan in. Dûr de jî melaîketê bi emrê Rebbê alemê hene. Tenê li emrê Xweda godarî dikin. Li wajewaja wan însanê ku nava agir de dişewtin godarî nakin. A dibe îro xwe û zarokê xwe ji wî agirî dûr bikin. Pekî em ê xwe û zarokê xwe bi çi awayî ji wî agirî dûr bikin? Em ê bi limêjê dûr bikin, em ê bi rojiyê dûr bikin, em ê bi ehlaqê xweş dûr bikin, em ê bi selewatê dûr bikin, em ê Bi tiştê baş li ba zatê mezin em rûnê nehîn kin em ê dûr bikin yanî. Ema malesef îro hinek însan bi destê xwe xwe jî û zarokê xwe jî ji wan meleketa re hazir dikin, ji agirê cehenemê re hazir dikin. Tu dibêjî xalo, apo, xatî, kurê te ya de dibê sêda hê genc e, xulamê te me hên genc e dibê hê emrî 20 salek a. Ka bisever ev çikî ji xwe dinya xwe jiyan bike. Belkî xalo wê kurê te sala 21 bibîne nebîne wela dibê nizanim. Xalo qîza te gune ye, tu gune yî, bira qîza te serê xwe bigire, bira çîmê xwe bigire, bira lêvê xwe sor neke, bira nenokê xwe sor neke, milê xwe tazî neke, xoca dibê wela de gence de tev wisa dikin, xoca ez xulamê te me dewra çarşevê derbas bîye, Xwedê ji razî qey ez te didim çarşevê li qîza xwe ke. Xweda tesettür dibêje, tesettür emrê Xweda ye yanî. Ama maalesef îro hinek însan, hinek sebî ji şekilekî wisa dane ku ji şekilê însana derketine, qîzik jî maalesef qismek kurik jî. Te dinêrî li hinek qîzika jî porê xwe vî alî jê dikin, vî alî jê nakin. Ji vî alî jê dikin, vî alî berdidin. Vî alî dirêj dikin, vî alî kin dikin. Yaw yanî ev çi ye? Wela filan sanatçî wiha kiriye. Filan futbolcî wiha kiriye kurik jî eyn viya wayî dike. Van derê xwe tev dikin nexşo nexşo. Singa xwe dikin nexşo nexşo van dûme mûme lê dixin. Van cilê qetandî maazala diçin ji maxaza ê nû dikirin bi perekî pir vira qetandiye vira qetandiye vira qetandiye qotê qetandî ku berê xelkê ji mecbûrî li xwe dikir pîne dikirin a diçin wan a tînin li xwe dikin yanî. Gava gava erebekî baş dîqet bikin gava ku ji kontrola şofêr derket êdî wê here. Şofêr di kontrola wê erebe de êdî erebe çû kurê şofêr tê de wê here şofêr be yolcî be here wê derê. Me îro sebiyê xwe ji kontrola xwe derxiste derxistiye. Qismek jê. Tebî dibin çi dibe heyran qurban heyran qurban yek sîlekî lê nakeve. Yanî sebî mezinkirina sebîya sanatkî ye. Çawa marangoz masekî çê dike sanatkî wisa xweşik çê dike heqîqeten muazzam tişkî derdê berber porê meriv çê dike tişkî wisa xweşik çê dike. Terzî ji meriva çakêtkî çê dike pantorkî çê dike dinirê heqîqeten çiqa xweşik ser me rûniştiye a mezinkirina sebîya jî weka senetkî ye senetkî ye. Gava dê bav senetkarê baş bin wê sebîyê wan jî muazzem ew bibe yanî. Niha em li xwe binêrin, em bêjin li mala me muslix xera dibe, li mala me cam şikiyaye, li mala me em ê boyax bikin mesela, em diçin em dibin gidî aman ha bira ustakî baş be. Fayansçî lazim e ji me re, em ê xaniya fayans bikin, mermer bikin, em dibin bira ustakî baş be. Çima? Ji bo xweşik çêke, bira du qurşî wî zêde be, bira qe baş be. Ê pekî haya me sebiyê me heye tine, sebiyê me baş in ne baş in? Ha madem kî ku em li ustayê baş digerin, em sebiyê xwe jî ku me şand mektebê, gava ku îca em çûn mektebê ba mielimê wan, ba mudirê wan, bira mudirê wan ji me teşekur bikin, teşekur bêjin, bêjin Xweda ji we razî be, we sebikî wisa terbiyelî mezin kiriye. Gava ku em bêjin me şand senayiyê, bira usta ji me teşekur bike, bêje wellahî sebiyê te ew xwe dibe anî. Xweda û pêxemberê xwe ji we razî bin bira bêje. Ema malesef. Îro gelekî mieliman newêrin sîlekî li sebiyê xwe. Heqa ku sebî qismek jê şimariq in, hinek sebî efendî jî di wê sinifê de maalesef dipelçiqin diçin di ber şimariqbûna wan sebiya de. Quran kursî havînê jî eynî bûya wayne qismek jê sebî tê nerhet nerhet in tu nikarî tiştekî bêjî riwa dinê bavî wî tê. Wa ma dibê min sebî hoşandiye tu pê re bixeydî mele. Kurê sebî te re nexeydî min heyrana te me. Binê tê 10 sal şûna bivîn tê poşman bivî ya tê poşman bivî. Ana hinek însan hene wellahî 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 sebî wan li cada razê bi şev ser çîmento razin diçin li wan digerin dibin ax û sed ax me me çi anî serê xwe me berê çi anî serê xwe me bi destê xwe sebî xwe ji malê dûr kir yanî çend hev însana ji me re gotine wellahî wellahî. Ê gava ku gava ku bi tirkî dibin ya dar gava ter be ditewe. Gava sebê me piçûçik be hêdî hêdî em jê hez kin cana sîla lêxin jê hez kin cana sîla lêxin gotina hetê Resulullah aleyhissalatu vesselam bînin cî emrê Xweda bînin cî wan hînî limêjê bikin wan hînî rojiyê bikin. Ama maalesef tu tu mala hinka razê yaxud hinkê tên bi mêvanê meriva te dibê bira sebê te rabe limêjê dibê guneh bira razê. Kuro guneh bira rabe ji agirê cehenemê xelas be ji bo pêxember. Em li zemanekî wisa de jiyan dikin kî ku guvena me bi hev namaye. Ve çawa guvena sebî me bi hev bimîne yanî. Pere, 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 hêşê me, mêjî me, aqilê me pere yanî. Hêja ji bûna Xwedê. Sebî şîrîn in, terbiye ji sebiya şîrîntir em vê ti carî ji bîra nekin. Hele hele Heti Resulullah aleyhi salatu vesselam li ser keçika wiha dibêje dibê kesê ku sê keçikê xwe li ser terbiya dînî îslamê wan mezin bike wan bi yekî minewerekî li mêjkar re bide zewicandinê bi dilê wan be ciyê xwe di cennetê de hazir dike. Sehabekî qey du keçikê wî ne dibe ya Resulullah di do dibe belê di do jî. Sehabekî din e qey keçikekê dibe ya Resulullah yek dibe belê yek jî. Ama em çi dikin? Em di ara keçikê xwe û kurikê xwe de maalesef em ferqê dikin. Maalesef însanê ku dibe ez welatparêz bim jî wê ferqê dike. Însanê ku şaşika wî heye jî qismek ji wan dikin, qismek mela jî dikin, qismek şêx jî dikin, qismek dikin, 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 dikin. Sebiya keçikê mal weka êsîra ye. Kurik her tiştî dixwaze û her tiştî jê re tê. Mîras jî parî dibe, maalesef nagihîje keçikanê. Em ê caba xwe ji Rebê Alemê re çi bidin gelo? Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetî Xweda bin.